Ey kuşt kenê li ser lêva, Kê ji min bir xewna şeva. Kê kuşt kenê li ser lêva, Kê roja min bir ava. Oy zemano, oy zemano, oy zemano, oy. Kê roja min bir ava, oy zemano, oy zemano, oy zemano, oy. Ez ji wan bûm tesbîr kirim, ji vî dilî tecbîr kirim. Ez ji wan bûm tesbîr kirim, ji vî dilî tecbîr kirim. Hin bir nejêr hin jor kirin. Oy zemano, oy zemano, oy zemano, oy. Hin bir nejor hin cir kirin. Oy zemano, oy zemano, oy zemano, oy. Zamanekî petl û xabe, wekê xwedî lê xerabe. Zamanekî petl û xabe, wekê xwedî lê xerabe. Bi me dikene wilo nabe. Oy zemano, oy zemano, oy zemano, oy. Bi me dikene wilo nabe. Oy zemano, oy zemano, oy zemano, oy. Zamanekî bixab û fena, me dikuji û dîsat kena. Zamanekî bixab û fena, me dikuji û dîsat kena. Divê mahîn wek min hene. Oy zemano, oy zemano, oy zemano, oy. Divê mahîn wek min hene. Oy zemano, oy zemano, oy zemano, Hemû guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM û şopînerên bernameya me ya hunervîn silav ji we re û li kwî derê bin. Mêvanê xeleka min ya vê heftiyê hunermendekî mezin û ji nifşên mezina ye. Hunermend û awajenê hêja hunermendê delal Ebdurehman Elo. Hunermend Ebdurehman Elo bi xêrê hatin li bernameya me, em gelekî kêfxweş in bi hatina we. Sax be. Ez jî gelekî kêfxweş im bi vê dawa we ji min re. Înşallah wê saetek li gor dilê we be. Belê em destpêkê herin li stranekê guhdarî bikin hima yekser. Ez ê strankê bêjim lê çîroka vê stranê hê dixwazim ez bêjim. Îtîbar stran nuh e. Belê fermo. Stran neh kesî gudarî nekirî hîna. Strana Cana di govendê xuya le la dirista moriya a helbestvan ê nemir Ehmedê Şêx Salih. Şairekî mezin bû. Û wek ku dibê bi xîna ane tarîf. Û ev jî qenciya mamostê gewre û helbestvanê mezin Dilawerê Zengî. Dilawerê Zengî ev ev helbest ji min re hilbijart û ez pê kelifandim got divê tu vê stranê awaz bik û tu bêje. Me awaz kir û me got û me tecarib ser çêkirin. Yanî necihî newan ma. Ez vê stranê diyarî mamosteyê mezin dikim Dilawerê Zengî û înşallah wê bi dilê we be. Belê fermo. Ew dibê cana di govendê xuya le la dirista moriya. Terha şela û neyşekir girden zirav û aşiya. Mînane reşmarê kezî hatin ziyaret kin piya ew dîlbera awir hiner ebr û kevanên yengiya. Cana di govendê xuya lewla dirista moriya Terha şela û neyşekir gerden zirav û aşiya Cana di govendê xuya lewla dirista moriya Terha şela û neyşekir gerden zirav û aşiya Mînane reşmarê kezî hatin ziyaret kin piya Wê dilbera awir hiner ebrû kevanên yengiya. Ber çem gulav û şeh dikir tata kirin zilfên siya. Hatin semayê law keçmey weh gerandin saqiya. Ber çem gulav û şeh dikir tata kirin zilfên siya. Rîşê li ber bayê ketin hezar ji rengê hîvriya. Min dî jin û dêmê spî şewqê ji heyvê da çiya. Ûd û keman û nay û def awaz û dengê qumriya. Min dî jin û dêmên spî şewqê ji heyvê da çiya. Ûd û keman û nay û def awaz û dengê qumriya. Cana di govendê xuya lewla dirista moriya. Derha şela û neyşekir gerden zirav û aşiya. Mînane reşmarê kezî hatin ziyaret kin piya. Wê dilbera awir hiner ebrû kemanên yengiya. Tev bûne yek nayo newa pêlek rewaha hindiya. Xelkê dila tevde dizîn hatin tawafa xumriya. Lê dilberê destûr nedane girî li halê kuştî. Xelkê dila tevde dizîn hatin tawafa xumriya. Lê dilberê destûr nedane girî li halê kuştiya. Cana di govendê xuya li wila dirista mûriya. Derhaşela û neyşekir gerden zirav û aşiya. Mînana reşmarê kezî hatin ziyaret kin piya. Wê dilbera awir hiner ebrû kevanin yen giriya. Hay gelek spas mamosteyê delal hunermend Abdurehman Elo gelek spas ji bo vê strana xweş. Bi rastî stranên wek van stranê gotinê giran jî zehmet in gi mirov karibe awazekî jêr bibînî yanî. Rast. Tu çawa yanî tu çima yanî ev rengê hanê te hilbijart mamoste? Xwedê ev rengê van stranê ev ê wilo klasîkî Helbestê klasîkî ê Cegerxwîn be, ê Cezîrî be, ê wek Ehmedê Şêx Salih ev jî ez bixîn ne bi gelekî kêmî wan e. Evaya ji biçûkanî di wilo ez kêfa min ji wan re hat û min li wan geriyam di dîwana de. Baş e. Wek vê na helbesta wek vê wilo ê Cizîrî be. Berî demakê Mihemed Ebdulwehab derket û li meqte'ek wî muqabele pê re bû. Belê. Got awazê xweş, awaza dinecihê xweş bê ji ji laşê helbestê derdikeve. Belê. Yanî ana belkî ez awazek di bidim vê belkî jê xweştir dernekeve. Lê awa lê helbest gava gewilo mewzûn be û xweş be awazek tenê lê tê. Dikare awazin gelek awaza lê bike lê yek tenê xweş derdikeve. Ew awaza xweş ji laşê wê wan gotina derdikeve. Ê bes ne tenê hesanîn jir dibe mamoste yanî zanebûn e baya zanebûn e. Zane xibra sala gavak mesela ana ê me ez ji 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 des ewila 80 de ez xwe li hel awaza diceribînim. Belê. Eş'ara awaz dikim û ez stranê xweş jî dişopînim. Fenanê xwe ji stranê ge ge zanim bêjin fenanê ê mezin gewre wek Muhsen Seîdî Wusên Mihemed Şêxo, Tehsîn Taha û xeyrî filklor û ma filklor. Gava ku tu li wan gudarî bikî sal, 10 sal, 20 sal yanî ev zêdî 40 salî em dişopînin û em li wan dinarin û gudarî dikin xibra li cem me re çêdibe. Belê belê rast. Ê fe aliyê wek aliyekê aliyê ti telhîn aliya dibêjê însên çêdibe heya karibe îca Awazekê ji helbestekê re deyne. Belê baş mamoste hêviya serkeftinê înşallah bo te dixwazim û sipas ji bo vê keda te bi rastî kêm yanî kêm ji vî nifşî mane û van rengê strana dibêjin. Baş em ê herin hinekî pirsa jî me bikin ji xwe re û em ê strana jî bêjin û her kes li me guhdarî dike em ê em ê komênta jî bixwînin. Mamoste eger em hinekî behsa destpêkên we bikin gelo tê ji me re ku dest pê bike? Destpêkê we yî hunerî. Destpêka me yanî. Ez mewalîdê min 65 e. Temen mezin be înşallah. Sax be. Emrê min teqrîben nêzîkî 10 salî bû. Ez gelekî aha wî musîqa bû, kêfa min ji musîqa re hat. Musîqa dişopand û xaseten teyb min her kes nedişopand yanî. Ê folklor min dişopandin. Wek meselen Şixulê Xirfanî, Rehmetiyê Hiznî, Yusufê Çelebî gelekî kêfa min ji wan re dihat. Û ê ê sema'î ê ji xwe me re lê gudarî bikin ne ê reqsê ne ê govenda Rehmetiyê Mihemed Şêx ez gelekî kêfa min jê re dihat. Heya niha jî gelekî kêfa min ji dengê wî, uslûbê wî, ezfa wî gelekî xwe ez pê ve hatim girêdan. Rehmetiyê Seîd Yûsif hunermendekî gelekî mezin e, ne hewcî ez bêjim. Ewa jî min çopand. Lê gelekî ez gelekî stranê rehmetiyê Mihemed Şêxo min guhdarî dikim. Û li uslûbê Mihemed Şêxo bêtir ana mir derdikeve bêtir jî yê Seîd Yûsif. Wekî din jî hebû Tehsîn Taha wekî meselen stranê Kurdê me yê Iraqê ew jî gelek gelekî mezin tê de hene. Wek Hesen Zîrek kêfa min gelkî jêr dihat. Ê vê dawiyê te dî ev stranê soranî ma soranî gelkî kêfa min jêr dihat. Û hinkî erebî jî kêfa min ji slûbê erebî ê xelîcî ma xelîcî bêtir tê kêfa min jêr tê. Di vê temenê te dirêj di mamoste maşallah yanî Xwedê Teala hîn jî temen dirêj bike. Gelek spas. Di destpêkên we de Kê destek da we, kê alîkarî bi wer kir? Tedî ez bêm xey rewşa hunermenda gişî wek hev. Destpêkê ji biçûkanê dî tu zarokê tê bi yekî biefire nêzîkî te yê, cîranê te yê, birakî te yê, ew mesela hevalkî te yê. Bi kûn ew ji te mesele lê dixe û tê jî. Belê belê. Û li em ne ino em çûne em bûne şagirtê li cem me hinka hinka muelliman din û riziq da destê me muellimî na. Xortek li hîn sax e, emrê wî dirêj be înşallah, silavê min jê re hene, Hesenê Mihemed Elî, dostê min ji min mestir bû bi emr, wî li tembûrê dixist carna, ez çim diçûm cem, kêfa min jê re dihat, ez jê jê ez elimî, him bi him jê elimî. Mamoste yanî heta ana jî min bala xwe didaye tu diçû civatê tembûrvana û stranbêja Yanî heta ez dihatim cem Ebû Raed jî carna, hunermend Şefîq Bavê Raed. Ku wa civata wegeriyayê, civata hunermenda û dengbêja. Çi qeysî xweş e miro hunermendê mezin li cem hevdu rûnê û stranên berê bêj û tiştê berê li bîra xwe bîne. Baş e em herin li stranekê dî jî guhdarî bikin mamoste. Strana me din a di rêzê de. A di dua Sebah el Xêrî xanê min a Melayê Cizîrî ev strana a di dua min lehnand a berî wê delal û rind û şêrîn e were nik min şeva îne ev stran lehnand li pê wê strana Sebah el Xêrî xanê min min lehnand di 82 de. Mamoste em ê stranê bêjin û em ê dû re zanyariya ser bistînin. صباح الخير خاني من شهي شيرين زباني من صباح الخير خاني من شهي شيرين زباني من توي راح رواني من ببد قربان تجاني من تعالى الله جذاتتو جوي شيرين صفاتتو نوك قندو نباتيتو يقين روحو حياتيتو حياته راحة جانم صباح الخير يا خانم ولا بينا يا شباب بينم بجنو بالاي. صباح الخير ما استمن لطيفة جاب دستمن صباح الخير ما استمن لطيفة جاب دستمن خمار وماي پرستمن دوي مقصود وقستمن جي مقصودان دوي بس من ببن برشرخ أطلس من جغيني تانا بيت كسمين درشتو زين مقوس من جبل دازل وشوكانم صباح الخير يا خانم ورا بينا يا شباب بينم بجنو بالاي. peywendê Reha bim lê ji peywendê Ji wê zilfê ji wê bindê Reha bim lê ji peywendê Siyeh çeşmê û spî zendê Tasohtim şibhetê findê Şibhê şem'û şemal im ez Ji evîna delal im ez Zeîf im wek hilal im ez Sifet goyîn dikal im ez Bi bilbil re bi efxan im Sabahul xeyrî ya xanim Were bînahiya çava Bibînim bejn û balayê. Veke carek xet û xalan Li ser wan mesned û palan Veke carek xet û xalan Li ser wan mesned û palan Bixwine lê me ebdalan Bibînin eyd û sersalan Îcazet dê me destûrî Berî rengê sifet hûrî Ji nîva zulmet û nûrî Binoşîn beyt ferfûrî Ji dil talanê xalanim Sabahul xeyrî ya xanim Were bînahiya çava Bibînim bejn û balayê. Were pişber melayê xwe Şehîd û mibtelayê xwe Were pişber melayê xwe Şehîd û mibtelayê xwe Bi şefqet geh leqayê xwe Mela nemrît bîdayê xwe Nesîhayê li bîmaran Kesên gestê du reşmaran Şehîdê şêr û mûkaran Kirî aman cên û baran Di dîdara te heyran im Sabahul xeyrî ya xanim Were bînahiya çava Bibînim bejn û balayê. Gelek gelek spas mamoste destê te sax be. Baştir. Rastî stranek pir bi deng dayî. Ev serê çend sala jî ev stran ji gava derket jî deng dayî. Em dixwazin hinekî behsa vê stranê bikin mamoste ji ciwantirîn helbestê Melayê Cizîrî ne. Em dixwazin bipirsin gelek hunermenda ev stran bi vî awazî gotine. Em çîroka vê stranê ji te nas bikin. Ev stran di 82 de ez talibê thenewî bûm. Me ev stran awaz kir. Wek ana çawa a Ehmedê Şêx Salih me awaz kir. Me ew jî awaz kir. Û stranin yek din jî me awaz kir. Çend stranê ê folklorî û hinê mehinê me xistin kasêtek. Gayet 82 de. Îca kesê gi mir hazir bûn me li mala tsicilan. Wek em herin mala mesela bo re'ed me wilo me kasêt sicilê. Ne wilo bi şekilekî nîzamî ez herim mesela stûdyo Te dî berê Sony hebû, berê Efrah hebû. Dê ke jî hebûn ew. Şerîkatê tezîlê hebû. Ê me min nediçûn. Ez ne fenan bûm, min xwe nekiribû fenan ke ez bikim ji xwe re kasêtkê ez bikim erşîf ji xwe re û ez daxim sûkê û sal din yekê di derxim ew wilo min ne wilo dikirin. Yanî tevî got te jî awaz dikirin mamoste. Çima te tişkî wisa çênekir yanî? Ne min wilo neketibû bala me û min yanî biryar cem derneketibû no ez ê bi fenan bim û ez ê her çend sala ew salekê di ez ê kasêtkê derxim. Û ez ê erşîfê ji xwe re çêkim û ez ê bim fenan. Me ev ne di bala min de bû. Heya niha jî yanî. Yanî tu dibêje ev stranaya te awaz kirî, awazê te ne. Ev stran me awaz kir di 82 dua de kesê gi min re hazir bûn û bi min re secilandin. Taban me li gelek ciya li gelek mala me seciland. Hene hazir in hîn hene sax in û li dora me in û li vir in. Hinek li Ewropa ne, hinek li vir in, hinek li Hesekê ne. Yanî ewan wextê gê nîqaş û ket ortam û Zubêr Yaxin got ev stran a min ev e. Ev stran min di 82 de tu çilo di rik kîjan mihetê kîjan stodyo tê tê bê ev stran min di 88 de awaz kirî. 88 ber bi 82 de rêya 82 ber bi 82. Ev 82 me awaz kirî û me secilandî li gelek ciya bi hazirbûna filankes û filankes filan nehdeh zilam hene ana zilam in teb'an bi emir mezin bûn wê çaxê em xort bûn hîn hazir in ew jî tulab bûn me re hinek cemaetê me aşîta bûn hinek ji vir in hazir bûn me secilan tê bîra gişa yanî giş hazir in ser vê tomar kirine ev stran di 82 de me secilandiye. Baş mamoste. Ê zibêr Dîgê çend sala wek tişkî bêxwediyê ji xwe re bir. Baş mamoste. Gelek spas ji bo vê strana te û helbesta Melayê Cizîrî û awaza te. Bi rastî awazekî te li fesala wê çêkirî, te jêr çêkirî. Gelek spas. Em ê herin hinek komênta jî bixwînin. Gelek Guhdar û bînerê me jî benda me ne, min ê komêntê wa bixwînin. Silav û rêzê min ji kesê li me guhdarî û temaşe dike, ji erda Qamişlo, ji êzgeha Bûyer FM, nava bernameya me, bernameya Hunervîn. Silavê min ji kesê li me guhdarî û temaşe dike. Nesrîn Mihemed mesel xêr, Rofend Remo mesel xêr, êvara we jî xweş be. Hunermendê hêja û delal, hevalê min ê delal, timî beşdarî bername dike, bernameyê dike. Hunermend Îmad Xelef silavê min ji te re. مساء الخير للجميع الصديق الفنان إيبو جان والضيف الفنان القدير عبد الرحمن علو أبو سالار. بابي لوران تحياتي للفنان إيبو جان والضيف الكريم عبد الرحمن علو تحياتي لجميع كادر بوير ولجميع أهل والأقارب في الوطن والمهجر. قال لك سباس مزفر فاطمة سينو مساء الخير أم أحمد Slavê miştere me dika minî delalî li li bajarê Midyadê, bajarê Êstilê. Minewerîn Dayfek û Minewerîn Ebû Reyan gelek spas ji te re jî. Dara Îsa mesel xêr. Yasir Kaso, Yasir Qaso, Ehla Ebû Salar gelek spas. Yasir Qaso jî slavê xwe ji te re dişîne. Ya Ehmed leke welî Dayfek el-Kerîm. Lazgîn Mihemed bavê Cabir slavê mişter e. Îsa Şêxo Îsa Şêxo kulli şekir we teqdîr Ebû Dijwar Hiso slavê min jî ji te re. Û çi kesê li me guhdarî û temaşe jî dike. Em ê li vê dekê hinekî komêntê xwe bisekinînin û em ê bên cem hunermend û helbestvanê hêja awazjenê hêja biborin Ebdirehman Elo. Em herin stranekê dijî guhdarî bikin. Bavê Salar ne? Bavê Salar. Em herin stranekê dijî guhdarî bikin. Fermo. Ez ê stranek a Cegerxwîn evîna dil te dil kirî birîndar. Meqsûm. Ev zehmetî tê tune ye. Evîna dil te dil kirî birîndar O haramîn hemî zer bû gulûdar Evîna min te dil kirî birîndar O haramîn hemî zer bû gulûdar Me ew rojên ciwanî da bi tolê Ketim heştê jin û bez bûm evîndar Me ew rojên ciwanî da bi tolê. Heştê ji nû ve bûm evîndar. Dêran û çav û dil pek ve şikestî Ew porê me spî bûye bi yek car Dêran û çav û dil pek ve şikestî Ew porê min spî bûye bi yek car Bê her çara dibî xort û dibin pîr Ji bona min nema hêjan her çar Bê her çara dibin xort û dibin pîr Ji bona min nema hêjan her çar. Evîna min weka hespê çelenge Revandim ez nezen gona hafsar Evîna min weka hespê çelenge Revandim ez nezen gona hafsar Berê rengê bilinga ez bizaw Ji ber xapan ha ez bûme keftar Berê rengê bilinga ez bizaw Ji ber xapan ha ez mame keftar. Ketim heştê û ser jêr bûme deştê Ne ewlad û ne ew hîm û ne ew dar Ketim heştê û ser jêr bûme deştê Ne ewlad û ne ew hîm û ne ew dar Berê rengê bilinga ez bisaw bûm Li ber xapan ha ez bûme keftar Berê rengê bilinga ez bisaw bûm Ji ber xapan ha ez bûme keftar. Gelek spas mamoste gelek spas. Te got hesan e tişkî hesan min tê nedî. Zehmet bû jî bi rastî strana te û xweş bû jî. Ev a Cegerxwîn ev e. Gelek gelek spas. Ev jî helbesta Cegerxwîn û awazê te bû. Te awaz kirî. Kîja salê de te ev awaz kir? Avaya nepar pêran min awaz kir. Yanî heta ana jî mamoste tu wek dibê tu li xwe vedigerî tu dibê çima tiştêk min awaz dikir, min çê nedikir û min ji xwe re çap nedikir, min danedixist. Gelo çima ana tu danaxî yanî tiştekî? Xwedê zane ana ev stranê me hene û gijî ne li cem min e na. Doskî me heye gelek silava jêr diçîn ew gelkî min dişecîne û gelkî min difişîne bi alê hunerê de. Muhendis Ednan Muhammed bavê Nisrîn gelek silavên jê re hene. Silavê me jî jê re. Pir li ser me heye ji alî hunerê. Gelkî min dişeciyayîne. Û ê me ez sistovisto min lê yanî. İnşallah em bibînin rokê wilo Ana tescîlatê min giş li cem wî ne, ne li cem min in. Baş baş mamoste. Em hinekî behsa heyamê we bikin, ka we çi dikir berê, we çi nedikir. We çawa stranê xwe çêdikirin, têkiliyê te û hunermenda bi hev re çawa bûn, we çawa danûstandin bi hev re dûr dikir? Yeqîn bik têkiliya min û hunermenda bi hev re tune bû. Em li Hesekê bûn û ez ji gundê Rehra bûm. Belê. Û ew têkiliya min bi hunermenda re tune bû ji ber ge hunermendê li dora me giş ê daweta bûn. Belê. Şahiya û daweta û kêfiyê û reqsê. Belê. Ê me kêfa min gelekî ji vê rengê re nedihat. Kêfa min ji rengê semayê re dihat. Belê. Wek rehmetê Mihemed Şêx û Seîd Yûsifan û ewana jî ne li cem me bûn. Cem el Hesekê. Wilo gelekî têkiliya min war tune bû. Bes min ji xwe re li şirîta kasêta min gudarî dikir û me stran hefz dikir û min ji xwe re li malê lê dixist. Helbesta xweş heba min ê xwe lê biceribanda min ê awaz bikira. Ew qeysî zehmetî bi te re hebû roj dixwarin ev stranê wilo ana te digotin jî. Ana min e ê me înşallah ez ê tim rastî bêjim yanî. Ana gelek hunermend hene ez bala xwe li ji xwe li wan gudarî dikim dibê wella em gelkî bi wan re bi awazê xwe re teebîn û van çikan. Ê me ez dibêm ti teeba wê tune yî nîhaîye nîhaîye. Dilê min bijiya vê helbestê ez ê bêm bêyî ez hefz bikim ez awaz dikim. Belê. Ez ê wilo bixwînim û ez ê bidin dinînim. Qalbekî awaza dikeve mejiyê min li ez bîn lê siwar hat îqa û ez dibînim xweş e. Ez ê biceribînim strankê carkê di dua ez ê bêjim te dî bû stran. Belê. Ya ema yê xweş derkeve ya ne xweş derdikeve. Yanî mamosta ez yanî dibînim tevlî ku ev stranê kurdî maşallah pir jî bûne. Te awaz çê dikirin jî çawa te zanîbû pê ev awaz nehatî gotin, kesî lê nexistî? Ê çi însanê ge awaz strana awaz bike ku xibra wî hebe di strana da kîra wî tije stran bin. Ez îro ez ê helbesta te awaz bikim. Ez pê dihisim ne walla şibiya mesela stranek Tehsîn Taha. Erê. Ez li xwe dikim re'sen ez ê jê birevim herim yek din. Ez ê Tu nawesti, wilo tu nawesti. Na na wesiyam ne tê Xelas min nas kir ew belkî ez pê nehisim. Tê ji min re bêje mesela Îmad ji min re bêje ya ev strana ev awaza te dişibe a filan. Belê belê wilo çêbûyî jî ha. Ha? Ha wilo çêbûyî jî. Em ê ek ser têxin em ê herim yek din. Belê belê rast. Îca ê me ez helbestekê awaz bikim ez filter dikim. Çilo mere filter dike? Belê. Ez ê bi te bişêwirim bi êdî bişêwirim bi êdî bişêwirim. We ev awaz wek vê awazê dîtine ew jî dakîra wan heye. Belê. Ew jî zane. Bişibe em ê refid bikin yek din lê siwar kin. Neşibe xelas ev ev lehnekî hur lê siwar hatî. Ana ava ava cana di govendê xuya li Ahmedê Şêx Salih çawa mamoste hêjan Dilawir Zengî ji mir şand min lê nerî ket serê min xweş bû. Ez hatim daketim rok di do wela ez vê qey rok di do derbas nebûm awaz kir. Erê. Ez bi dostê xwe re yekî Ebû Nisrîn û xeyrî wî wilo ez wan şêwirîm. Ebû Nisrîn xaseten hat lê ne got ka Ebû Nisrîn ez ê vê stranê me awaz kirî. Ka mobayla xwe danî me secilan. Me çû lê gudarî kir. Teyb şibi strana naşibi strana. Em çend roja lê pirsîn naşibi. Ez wathiqim naşibi strana. Yani dakira me gelek stran tê Ebû Nisrîn jî li amûriyan dixe tiştekî. Ew jî fenan e, ew jî stranek di duweyî berê hebûn. Û tescîlatê wî jî li cem wî ne ew jî wek min e wilo bi şeklekî wilo derxê yanî. Yanî ew bêtir alîkarî tu wî da bi alîkarîya Ana alîkariya min dike û min dişecihîne û ew jî zane ge ev lehn wek wê heytin yanî re'ya wî jî selîm e mîye bi mîye. Bavê Nisrîn silavê me ji te re. Erê wala gelek Gelek spas tu mamoste Ebdirehman hûn têkiliya bi hev re girê didin hûn alîkariyê bi hev re dikin. Ez wî tim bi hev re ne. Ka em herin stranekê dijî guhdarî bikin bavê Salarê Delal. Sabe. A niha em ê herin yek din cegerxwîn. Ev stran îca taybetek wê heye. Belê. Ev heye awazê wê dişibe awazê Navê stranê çi ye? Kurdê me yê Xurasanî yê alî Îranê stranê wan wilo ne. Navê stranê çi bavê Sara? Navê stranê helbesta cegerxwîn dibê her du ebrûwên te cana qublegeh û camî ye. Û yê li dor Ke'bê diçû tê vajî ma ew hecî ye. Aha. Xocayê Xidir xelet çû kaniya ava heyat. Lalê lêvên tey şekir riz bê guman ew kanî ye. Maşallah. Fermo. Ebrûyên te cana qiblegeh û camî ye. Yê li dor Kabê diçû tê vajî ma ew hecî ye. Her du ebrûyên te cana qiblegeh û camî ye. Yê li dor Kabê diçû tê vajî ma ew hecî ye. Xocayê Xidir xelet çû kaniya ava heya. Xocayê Xidir xelet çû kaniya ava heyat. Lalê lêvên te şekir rêz bêguman ew kaniye. Lalê lêvên te şekir rêz bêguman ew kaniye. Dêm û gerdin muşefa xal û xeta xwendim seher. Sîne wek zendê evista xetê sen sekretiyê. Dêm û gerdin muşefa xal û xeta xwendim seher. Sîne wek zendê evista xetê sen sekretiyê. Bejn û bala maneya şi'r û riwayê dane pêş. Bejn û bala maneya şi'r û riwayê dane pêş. Dîden û dîdarê yarim ateşê Îranî ye. Dîden û dîdarê yarim ateşê Îranî ye. Leşkerê fikir û xeyala min ceyşê Heşdê Îngilî ber bi Roma timêrî şew şerker û pir xazî ye. Leşkerê fikir û xeyala min ceyşê Heşdê Îngilîz ber bi Roma timêrî şew şerker û pir xazî ye. Dil dî gole nabî carek ew jî doza xwe vebî. Û dil dî gole nabî carek ew jî doza xwe vebî. Dadê Parîs de nemîne yek ji xortê nazî ye. Dadê Parîs de nemîne û yek ji xortê nazî ye. Her du ebrûyên te cana qublegeh û camî ye. Yê li dor Kabê diçû tê vajî ma û hecî ye. Xocayê Xidir xelat çû kaniya ava heyat. Xocayê Xidir xelat çû kaniya ava heyat. Lalê lêvên te şekir rêz bêguman ew kaniye. Lalê lêvên te şekir rêz bêguman ew kaniye. Hay gelek spas, gelek spas, çi fesala xweş. Gelek spas bo vê strana xweş. Bi rastî ez dibînim tu qenc qiyasa wê digire bi mitreyê bi tu fesalekî xweş ji bo van helbesta çê dike. Awazvan wek wek mêrkê xeyat. Belê. Ê terzî. Ne ez jî wilo dibêjim. Gava bixwaze kiraskî li te çêke divê zanib bipîve. Belê. Û zanib bidirû divê kiraskî li gor te çêke. Ne fire be û ne kin be û ne dirêj divê wilo. Baş mamoste destê te sax be bavê Salarê delal hunermendê hêja û delal Ebdirehman Elo. Kam herin hinekî komênta jî bixwînin. Guhdar û bînerê me jî silavê me dîsa ji we re û silav ji bo rûpela Zarê Hêlêliyê, me weşana xwe jî bi we re parve kir, spas ji bo erêkirina we. Gelek gelek spas. Ji xwe çi xelekê me hebin jî ez ê bi we re parve bikim ji ber ku ez lawê Hêlêliyê im û layê vî bajarî me. Ji xwe hunermendê hêja û delal Ebdirehman Elo jî. Hunermendekî hêja û delal e. Diyar Raed tu baştir cîhan delal gelek spas Bêrîvan Kîkî. Husên Mihemed Salih silavê min jî ji te re bavê Mihemedê delal. Her bijî mamoste Ebdirehman Elo gelek gelek spas. Diya Ehmed Bocan îza mumkin etlub minek mowal Seîd Yûsif Seîd Gabarî metka min î delal ji xwe derfet hebe ez ê stranek mewalekê Seîd Gabarî ji bo te bêjim. Gelek spas Hisên Mihemed Salih silavê min jî ji te re spas bavê Salar. Belê bavê Salarê delal ji xwe me stranek neqandiye û em ê bi hev re vê stranê bêjin li ber dilê min pir şêrîne ya hunermendê. Na evaya di nava bernameyê de ji xwe mîhana bêjin. Li ber dilê min pir şêrîn e, em ê bi hev dor bêjin. Lê nû stranek me yê Ew paşî wayê mamosta. Ew paşî wayê ez ê ser qevizê ne. Em ê a rehmetiyê Mihemed Şêxo bêjin. Ber dilê min pir şêrîn e. Dilê min a Mehmûd Ezîz a Mihemed Şêxo dizanim. Em ê wê bêjin. Hev re ne? Ber dilê min pir şêrîn e Wek kulîlka wîl mûbîn e Ber dilê min pir şêrîn e Wek kulîlka wîl mûbîn e Dilê min bûyî bi evîn e Bê te min gazî û qîrîn e Dilê min bûyî bi evîn e Bê te min gazî û qîrîn e Ber dilê min pir şêrîn e Wek kulîka bi hîn bûbîn e. Derdê te weke xabûrê Bêbinî û kur û dûrê Derdê te weke xabûrê Bêbinî û kur û dûrê Dêlin kirin êdin horê Li min xistin birin dûrê Dêlin kirin êdin horê Li min xistin birin dûrê Çi xabûrek di devî wek geliyê di devî Çi xabûrek di devî wek geliyê di devî. Îzmir bûye derd û keder Ti car ji bala min nayê der Îzmir bûye derd û keder Ti car ji bala min nayê der We ji evîna te nakim der Îzmir bûye derd û keder We ji evîna te nakim der Dijmir bûye derd û keder Hela were şêrînê dermakî vê birînê Hela were şêrînê dermakî vê birînê. Dilşirîn e Wek kulîlka hilmûbîn e Dilê min bûye bi evîn e Bê te min gazî û qîrîn e Dilê min bûye bi evîn e Bê te min gazî û qîrîn e Ber dilê min pir şêrîn e Wek kulîlka hilmûbîn e Ber dilê min pir şêrîn e Wek kulîlka hilmûbîn e Ber dilê min pir şêrîn e Wek kulîlka hilmûbîn e. Gelek gelek spas bavê Salarê Delal. Kêfxweş im, spas dikim ku me bi hevdû re ev stran got û Mihemed Şêxo her û her namire jî. Hunermendê me yî tevî êk çûne ser dilovaniya Xwedê jî. Wê bimînin bimînin dilê me de her û her namirin. Gelek gelek spas ji bo vê stranê. Em ê herin ka hinek komê tê dijî bixwînin nivê dostê me, hevalê me, hezkiriyê me. Çi komêntê xweş me re rê kirine. Hisên Mihemed Salih bavê Mihemed her bijî. Mamoste Ebdirehman Elo Fatma Sîno silavê min jî ji te re. Silavê min ji kesê li me guhdarî dike. Cîhan Xelîl şev baş û xweştir gelek spas ji te re xwişka Cîhan. Em Raed Mihdî Mihemed Mihdî ser sera û ser çava Bêrîvan Kîkî Em Raed Diya Raed bavê Dijwar Hiso silavê me jî ji te re Cîhan Xelîl Çi kesê li me guhdarî û temaşe dike silavê me ji we teva re Firyalê Şêx deng li dinê be mamoste Ebdirehman Elo û hunermend Îbo Can gelek spas em jî spasiya we dikin. Silavê me ji tev de re hene teban. Mamoste em herin stranekê dî jî ji te guhdarî bikin gelo ew strana me yî te got ana te behsê kir. Strana me ya dirêjê de ruh û rewanê min Hebîb Amilayî Cizîrî ye. Fermo. Ji wextê ku nîqaş di orta mû Zubêr çêbû ji bo vêna. Hineka go û rastî li vir jî ber gotin. Wekî ge ev strana xweş Sebah el Xêrî xana min a te yê. Kayekî di wekû çêk. Belê. Rabû em vegeriyan li dîwanê me ev hilbijart, Ruh û rewanê min Hebîb dîsa bi telbîsa Reqîb. Ev jî a Melayê Cizîrî ye. Heweya jî hema ez karim ji ser bêm ev jî 3-4 sal me çêkirî. Hema piştî me nîqaş kir ser Sabah el xêr xana me ev çêkir. Belê fermo. Ruh û rewanê min Hebîb Dîsa bi telbîsa Reqîb Ruh û rewanê min Hebîb Dîsa bi telbîsa Reqîb Rencî dikir meskîn xerîb Terka dilê ehbabî da Rencî dikir meskîn xerîb Terka dilê ehbabî da Terka dilê yara xwe da. Mehbûb û rîhan pir gulab Ker kir li min cerg û hinab Mehbûb û rîhan pir gulab Ker kir li min cerg û hinab Zehra hela hilbû dinab. Ew saqî ew cilla bide. Zehra hila hil bû dila. Lew saqî ew cilla bide. Lew saqî ew cilla bide. Ruh û rewanê min hebîb. Dîsa bi telbîsa reqîb. Ruh û rewanê min hebîb. Dîsa bi telbîsa reqîb. Rencî dikir meskîn xerîb. Terka dilê ehbabî da. Rencî dikir meskîn xerîb. Terka dilê ehbabî da. Terka dilê yara xwe da. Wan dest û zend û saîdan Meydana şêx û zahîdan Wan dest û zend û saîdan Meydana şêx û zahîdan Mesta bi çeşmê şahidan Ew nêrgiza sîrabîdan Mesta bi çeşmê şahidan Ew nêrgiza sîrabîdan Ew nêrgiza sîrabîdan Ruh û rewanê min hebîb Dîsa bi telbîsa reqîb Ruh û rewanê min hebîb Dîsa bi telbîsa reqîb Rencî dikir meskîn xerîb Terka dilê ehbabî da. Rencî dikir meskîn xerîb Terka dilê ehbabî da. Terka dilê yara xwe da. Miskê reşan din ez dibim Wan noqteyan hin bûnekî Miskê reşan din ez dibim Wan noqteyan hin bûnekî Lê xet rîhanê li dim Katib jin û e'rabî da Lê xet rîhanê li dim Katib jin û e'rabî da Katib jin û e'rabî da Ruh û rewanê min hebîb Dîsa bi telbîsa reqîb Ruh û rewanê min hebîb Dîsa bi telbîsa reqîb Rencî dikir meskîn xerîb Terka dilê ehbabî da. Rencî dikir meskîn xerîb Terka dilê ehbabî da. Terka dilê yara xwe da. Gelek gelek spas mamoste. Spas xweştir. Rastî ez dimînim çawa me ev stran cê cî ana me wek divê milazime bi te vegera. Gelek gelek spas. Mamoste em hinekî behsa berhemê we bikin. We çi berhem hene heta ana we hetanî ana yanî ez dibînim ev çend salê te di karê hunerê û ev hunera ji van helbest vanê mezin te digire tiştekî bi xwe te çênekirî. Yanî helbest ji min. Helbest ji cem te û berhemê te nû. Helbest xwelê ceriban derdikeve gotinê şe'bî erzan in yanî. Belê belê. Lê gotinê wek vana min dernakeve bi rastî. Û çêkirina stran û gotina. Helbest bin yan awaz bin hûn çawa çêdikin meselen? Hê dîwana hene, dîwana li cem me hene, eş'ar in, helbest in, ji xwe re dixwînim. Kîjan helbestak têkeve serê min û ez pê kêfxweş dibim wilo ez bînim ez dihawilînim giz wê awaz bikim. Ya ê min re çê bibe em ê bikin stran û bisecilînin û ya em dev jê diqerin. Mamoste we ji kêr stran gotine ji helbestvan? Yanî yanî gava ke ez distrêm ji kêr distrêm stranê kê dibêjim. Belê. Helbest be yan awaz be? Helbest Ez strana dibêjim. Ew stran ya helbestê şuarayê mezin e di dîwana ma dîwan e. Ya bi kon Ha yanî ji bilî wate kesî Wek ana ber dilê min şêrê tim em dibêjin ji xwe re stranê Mehmûd Ezîz ê Mihemed Şêxo me gelek stranê wilo tim ji wan re dibêjin di civana de wê ji me bê xwestin ka ji me re filan stranê bêjin em ê bêjin yanî. Belê belê baş e gelek spas. Em ê herin hinek komêntê di jî bixwînin. Bavê Salarê Delal Hisên Mihemed Salih û Ehla Elfenan Îbo Can. Gelek xweş bû bi rastî hazirbûna te û komênta te jî gelekî xweş bû wella û ne'm minek Fenan Elgalî Ebdirehman Elo gelek gelek spas Hikmet Mihemed Rae'e mamoste dest xweş Cîhan Xelîl mesel xêr Qehreman Hesen Mesa el xêr mamoste Îbo Can û dayfek Elfenan Ebdirehman Elo Qehremanê hêja û delal Firyal Şêx Cîhan Xelîl Mesel Nûr. Gelek gelek spas. Mamoste dixwazim vê jî ji te bipirsim. Gelo hûn çima dûrî ragihandinê ne yanî hetanî ana? Tevî ku hûn ji van hunermendên ji nifşê kevn in. Ez wek min berê min ji te re got ez min nekirî kar ji xwe re. Belê. Ewa wilo berkêfî yanî ji xwe re wensa xwe pê tînin. Heçê ku kêfa wan ji Xelkê bihîstî yanî nûsranê me hene û awazên me xas hene. Tên cem dostanî di ortam wan hene. Em şibhêrka tên cem me em dirin cem wan ji xwe re wilo dibêjin ne zêde yanî. Bes dibê wila heflat ez çê û ahenga ez çêkim wilo min çênekiriye bi rastî û ez çênakim yanî. Baş bavê Salar, em gelekî kêfxweş bûm bi hatina te û hazirbûna te. Spas ji we re we Ez dibêjim ev yekemîn car tu hazir dibi li bûyer. E li bûyer. Ev cara ewil e. Yekemîn car e. Gelek spasî dikim bo hazirbûna te. Wê spas ji te re û ji heçê ku li ser vê vê mektebê wilo kar dikin. Saeta we xweş û we jî texsîr nekir û ez gelkî spasiya we dikim. Dîsa spasiya te dikim hunermendê hêja û delal û mezin ji nifşê meznayî. Xeleka me ber dawî tê, em ê xatirê xwe ji guhdar û bîneran bixwazim û ez vedigerim cem te gotina te yî dawî û stranên dawî. Wellahî gotina dawî. Ez ê xatirê xwe bixwazim mamoste û te û tu temaşevana îca li rex hev. Baş. Guhdar û bînerên hêja şopînerên menî ezîz. Şopînerên bernameya Hunervîn wisa gihiştin dawiya vê xeleka xwe hetanî heftiyekî din û mêvanekî nû bimîn di xêr û xweşiyê de. Spasî ji bo her du hevkarên min Merwan Ehmed ser kontrolê û Şêrîn Misewir ser weşana zindî û yê pişt kamîreyê muzîkê jî spasiya wa dikim. Gelek gelek spas. Ana hûn û hunermend Ebdirehman Elo li gel hev. Wekî her xelek û her car li gel min ez birayê we Îbo Can, bimînin di xêr û xweşiyê de ana hûn û hunermend Ebdirehman Elo bavê Salar li gel hev gotina wî dawî strana dawî. Silavê me ji temaşevana tev darerê û heger kêmayê me hebe jî hûn ê efû bikin. Em ê stranekê dawî ji we re bêjin. Em ê çi stranek me heye a Emirê Le'lê. Rê bi rê diçûn ber û van çiya. Ew stranek siviktir li cem me heye. Belê. A bavê tarî silavê min jêr hene. Siviktir ew ye ez ê wê bêjim. Stran dibê sibhan jê re yê te çêkir. Ji elîf û bê dest pê kir. Belê. Weyne yekcar û pelîne teşbîhê heyv û gulê kir. Ev jî stran neh e. nesecilandî yanî. Sibhan ji re ê te çêkir, ji elîf û bê dest pê kir. Sibhan ji re ê te çêkir, ji elîf û bê dest pê kir. Weynê yek çar û berîne û teşbîhê heyv û gulê kir. Weynê yek çar û berîne teşbîhê heyv û gulê kir. Tiştê bedew heyv û gulên buhar bi wan dixemilin. Tiştê bedew heyv û gulên buhar bi wan dixemilin. Rewan baz û ritma dilên wan rastî tev li xewnê kir. Rewan baz û ritma dilên wan rastî tev li xewnê kir. Çi raz û neqş û qefrenge ji kêlê hev rişmê penge. Çi raz û neqş û qefrenge ji kêlê hev rişmê penge. Lefter û rewan û dengên şevê kêlî li sibê kir. Lefter û rewan û dengên şevê kêlî li sibê kir. Û sibha jê re yê te çêkir, ji elîf û bê dest pê kir. Weynê yek çar û belîne û teşbîhê heyv û.